Birîna Kurdên Êzîdî hîn kul e. Her jin û zarokeke Êzîdî çîrokeke bi êş bi xwe re hiltîne. Gunehê vî zarokî ku Kurdekî Êzîdî ye û ji ber vî gunehî ew ji temenê heft mehan ve bê bav maye û ji zimanê dayikê bê par maye. Sahîre yek ji qurbaniyên rêxistina teror DAIŞ'ê ye. Piştî du mehan ji revandina Sahîre ji Şingalê, endamekî rêxistinê ji Reqayê pê re zewicî û ji du zarokên xwe dûr ket û bi tenê zarokê wê Hîwan pê re maye. Sahîre dibêje ku piştî salekê endamê DAIŞ'ê yê ku jê zewicî bû li parêzgeha Humsê hate kuştin. Bêhnvedana wî çar roj bûn û heftiyekî nexuya. Me tiştek li ser nedizanî. Piştî derbasbûna heftiyekî hatin û kelûpelên wî dane min û gotin di şer de hatiye kuştin. Ew li Hemsê hate kuştin. Piştî rizgarkirina Sûriyê bi temamî ji rêxistina DAIŞ'ê di adara sala 2019 de, Sahîre hate veguhestin bi jinên DAIŞ'ê re bo kampa Holê û ta beriya hefteyekê Sahîre di riya mala Êzîdiyan bi kurê xwe re ji kampê derket. Dayika sê zarokan ji ber DAIŞ'ê ji zêdeyî şeş salan ve malbata xwe nedîtiye û niha xewna wê bi tenê ku wan bibîne. Min gelekî bîriya dayika xwe û zarokên xwe kiriye. Ev heft sal in min e, min ew nedîtine. Min bêriya bajarê xwe jî kiriye. Ez tiştekî li ser kesûkarên xwe nizanim. Gelekî zehmet e bi rastî, bi taybetî zarokên min. Ta nuha zêdeyî 600 jin û zarok hatine radestkirin bo Encûmena Şingalê ji hêla Mala Êzîdiyan ve. Lê Mala Êzîdiyan dibêje ku hîn jî nêzî 300 jin di kampa Holê de mane. Û 2900 Êzîdî ji sala 2014 de windayî ne. Lava Esad, Kurdistan 24, Gundewarê Hesekê.